Li tenişta van mijaran bîner nêja duh rojeveke sereke li tevahiya Sûriyê hebû. Ew jî piştî nûçeya Reutersê ku behs kir Amerîka erê kiriye ku cîhadîstên biyanî tev li artêşa Sûriyê bibin. Ev jî piştî wê pêvajoyê ya danûstandinên Amerîka û desthilata Şamê dest pê kiribû û di encamê de me dît ku ceza li ser Sûrî bi dawî bûn. Lê belê em niha hindek agahiyan di derheqê van cîhadîstan bi we re bi parve bikin û bêtir behsa kîjan komê tê kirin yan çima behsa wê hatiye kirin. Cîhadîstên biyanî li Sûrî niha li ser asta tevahiya Sûriyê ne tenê heremên di bin kontrola desthilata Şamê de 50 nasname hene. 50 nasnameyên dewleta di hundirê Sûrî de hene ew çekdar bûn. Gelek ji wan li herêma desthilata Şamê ne, beşekî din jî di nava DAIŞ'ê de ne. Yanî ji gelek welatan hatine û xwe li van komên radîkal girtine. Yên di nava desthilata Şamê jî berî niha Cebhetul Nusra bû, piştre navê wê bû Heyet Tehrîr Şam û wan çekdarên cîhadîst ên ku ji gelek welatan berê xwe dabû Sûrî vêga di nava wan de ne. Li gor nûçeya Reutersê dibêje ku 3500 çekdarên cîhadîst dê tevlî artêşa Sûriyê ya siberojê bibin, yanî ji nava van hejmarên ku di nava wan de ne. Wekî ku me got ev Heyet Tehrîr Şam piştî ku hat dest danî ser desthilata Sûriyê û êdî şeklê xwe diguherîne. Di nava wan de wê 3500 cîhadîst ên ji welatên derveyî Sûrî ne wê tevlî artêşê bibin û cihê xwe di nav de bigirin. Lê belê bêtir behsa kîjan komê tê kirin em ê niha ji bo we şîrove bikin. Kîjan kom e? Ev koma han ji kwî derê ye? Vêga rewşa wê çawa ye? Li kwî derê şer kiriye û bi çi rengî di nava dinyayê de tê pênasekirin? Partiya Turkistanî ya Îslamî bêtir behsa wê tê kirin ji doh heta îro de û dibe ev bazar ji bo wê ye. Yanî Amerîka tevlîbûna evê komê di nava artêşê de qebûl kiriye. Ev Koma Han a Partiya Turkistanî ya Îslamî pirraniya endamên wê Îgorî ne. Îgorî jî kî ne? Ji Çînê ne. Ew jî aliyên yan jî nûnertiya radîkaltiyê li wê derê dikin û Çîn gelekî ji wan aciz e hetanî şerê wan dike. Ev koma Han di sala 1997 an li Çînê li kantonek wê hatiye avakirin Çiyanyang ev devereke Çînê ye ku li wê derê dixwestin xweseriyeke ragihînin ev Îgorî lê belê li wê derê bi ser neketin. Niha ev Îgorî li kû derê belav bûne? Beşekî wan berê xwe dane Efxanistan li wê derê şer dikirin. Beşekî din berê xwe da Lîbya û em dizanin beşek jî li Sûrî heye. Yê li Sûrî jî bêtirî xwe li Ladqiyê li Idlibê û him jî li Hemayê bi cî dibûn. Dibe heta vê gavê jî li wê derê ne ev kesên ku ji welatên din in. Nasnameyên wan yên welatên Asya Navîn in. Yanî Ozbekî ne, Tacakistanî ne, him jî ji welatên wekî Turkmenistan in. Ji pênc şeş welatên Asya Navîn komên çekdar yan jî cîhadîst di nava Partiya Turkistanî ya Îslamî de cihê xwe digirin, hetanî agahî hene dibêjin Şîşanî jî di nava wan de hene û ev kes dê devlî artêşa Sûriyê bibin. Li gor ku tê ragihandin Çîn ji vê komê gelekî aciz e, hetanî daxuyaniyek jî di derheqê vê yekê de dabû ku baweriya wê heye wê Sûriyê dawî li terorê bîne yan jî van terorîstan bi dawî bike. Lê wateya vê gotina wê gelo ew e ku ev cîhadîst tevlî artêşê bibin yan jî bi rengekî ji rengan wan ji ortê rakin. Lê di nava vê desthilata nû de gelek komên din jî hene, mînak Hurras-id Dîn heye, ew rasterast girêdayî El Qaîdeyê, Ecnad-i Şam hene, ev jî cîhadîstên biyanî di nava wan de hene. Behsa vana nehatiye kirin gelo wê çarenûsa wan çawa be yan jî Amerîka ew jî qebûl kirine yan qebûl nekirine heta niha nayê zanîn. Em dizanin jî Amerîka herî zêde ji vê dosyayê aciz bû û gelek daxuyanî di derheqê wê de dabûn lê me di dawiyê de dît ku ev mesele qebûl kiriye û bêtirî xwe behsa wekî ku me got Partiya Turkistanî ya Îslamî tê kirin. Lê çend pirs di vî warî de derdikevin. Niha Amerîka qebûl kiriye ku ev kesên han êdî erkan yanî erkên fermandariyê di nava artêşê de bigirin yan tenê tevlî wan bibin. Ji ber ku eger Amerîka qebûl neke evana. Erkên fermandariyê bigirin dê pirsgirêkeke mezin li Sûrî derkeve, çimkî di sê hefteyên destpêkê de yên hilweşîna rejîma Be'es me dît ku desthilata Şamê çend kesên cîhadîstên biyanî erkdar kirin û erkê fermandariyê dan wan. Gelo wê dosya wana çawa be, wê bi çi rengî be û eger ku erkê wan daxînin yan jî pileyê wan daxînin dê li hemberî desthilata Şamê çi bikin? Ev dosya cîhadîstan êdî bûye wekî mijareke sereke vê gavê di Sûrî de û pir behsa wê tê kirin û nîqaş li ser wê tên gerandin.